60 salan kezê digerim nizam ke kudo herim kuro dê dê mirê dûr rawere. Dado qurba xelkê doylanîk min doy wefa goristêna. Gotî her zemanê te Sultan Mengûr heye. Gotî ez ê herim cem Sultan Mengûr. Heke navê min. Eslê me em ji Qulpê hatine, kalkê me ew ji Qulpê hatine. Li Koza, gundê Koza em disekinin. Li gundê Koza Ez biçûçik bûm, bavê min çû eskeriyê û li eskeriyê wefat kir. Û ez jî hebkî min cot kir, min pes heywan kerandim filan. Piştre ez çûm Beyrûdê. Ji Beyrûdê qeçax ez hatim tebî. Ez hatim Sûrî. Em çend heb bi hev re hatin girtin li Sûrî. Li Sûrî em girtin xistin hepsê. Vêca em di hepsê de yek ji ji Sûriyê di hepsa Mêrdînê de bû, anîn ew jî cem me hepsê. Ne anîn hundirê hepsê sqê fikirin Adnan Menderes. Tebî ez jî Tirk bûm û sqê fikirin Reîsî Cumhuriyê Tirkiya, min jî sqê fikir Ebdilnasir. Rabû Li wê derê çîk anî, dektîlo anî û qirdiyan û mamûrê wan nivîsandin me bibin mehkemê. Ku me te bibin mehkemê tê ceze bikî, cezê vê ya îştexaliyê bikî. Min got bira binivîsînin ez jî tiştê ez bêjim û tê çi bêjî? Min got binivîsîn got hakimê got min bibin balê got ew ê siqêfa bike Adnan Menderes, Ez ê dîsa siqêfa bikim Ebdilnasir. Wilo li min e rîn got ev dîn e. Kaxetkê min çirandin avêtin got dîn e. Min got ev nexê dîn e dîn e. Piştre got ê tirka hema derxin derve. Min got ê me bînin teslîmî Tirkiyê bikin. Me bibin Me got me bibin Tirkiyê em birin birin qereqola cendirma got tewaletê wan me paqij kin. Vêca yekî ji me re got bibin sîray tek sîra. Em ji bûn tek sîra em 36 heb hebûn. Got ser dihat yekî esker got tu kurd i tu ereb i em hemû kurd bûn. Got ez ereb im, ereb im, ereb im. Ê di hemû hatin got ez ereb, tu ereb i, tu kurd i, tu ereb i. Min got ez kurd im, heta ez bimirim jî ez kurd im. Wî çaxî Ebdulkerîm Qasim hebû, kurd dixistin 40 rojî bin erdê. Min got ez kurd im, heta ez bimirim jî ez kurd im. Wala mêrik kulo li wan vegeriya, hemû hemû kurd bûn û Ji tirsar gotin feqîra. Wan vegeriya got haşê wan got siqêf kir wan got ne ez jî kurd im ji Mêrdînê min ji Mazîdaxê min. Wan hemû derewa dikin. Got bira ê te tu har li wê derê ji xwe re hay çeşme heye û rûnê kengî xelas kirin tê bi wan re herê. Û Wilo dewam kir me ji malbatê de em kurd bin gundê me hemû kurd bin ema xwe kurd nas dikir me em ez çûm eskeriyê li Genel Qurmay Başkanî cem îstîkam daîre başkanî bûm. Di bînbaşî hebûn yek jê Antakya bû yek jê li vê derê esker bû wextê ku çû hîna berî wî çavê. Îca ew ê Antakya her roj min dihat digot tu tu kurd i tu tirk i min got ez kurd im. Ez posteciyê paşê bûm. Her roj dihat digot, wî jî got ji vê golvir mabûr got ez ê Mehmet nabê ez kurd im, got ê bê ez kurd im, şert danîn, 10 wereqe şert danîn. Bînbaşî hat got min Muzafer Bînbaşî re şert kiriye bê ez Tirk im ez ê 10 wereqa jê bistînim bidim te. Min got ez ê bo pera bibim Tirk got ê ne pera nestîn hema gatin kê ji devê xwe biftilî berd ez ê jê bistînim ji xwe re. Êdî jî li xwe min bû albay û yarbay û heme rûniştî bûn. Min derî vekir got hema me tu Kurd î Tirk î? Min got ez Kurd im. Got xweşik bêj. Min got tu Kurd î tu Tirk î? Min got ez hem Kurd im hem Tirk im. Got çilo hem Kurd î ya tu Kurd î ya tu Tirk î? Min got bi tuma Tirkiya îşxalê dildî Ji xeynî Mêrdînê. Em kurê bavê xwe ne. Ema ê we kî zanî hûn kurê kê ne. Û hemî îşxal bûn û her kes ket nav we. Ê me kes nehatî nav me. Em em kurd jî em in, tirk jî em in. Em kurê bavê xwe ne. Wela heqî hinka hesabê wan hat, hinka keniyan. Ê tebî ez ê dirêj bikin wê bike paşê, paşê jî min hes dikir. Sukut kirin. Ji wê derê me zanîbû em Kurd in. Me çima ez bê ez Kurd im ez bêz ne Kurd im ez derewa bikim. Di emrê xwe de min derew nekir. Tiştê rast kîjan bê ê ku rastiyê bike ti tişt pê nayê. Û ê ku derewa bike xayintiyê bike wê li bera xwe bibîne. Me her pênc her meh 5000 ji Mele Mistefa re yardim dişandin. Yek ez bûm, yek Hisênê Hiştirekî digotin, Hisênê Heso û yek Doktor Şivan, yek Ebdulcelîl li Midyadê me her me hinek pere tiştê ji me diqediya me dan yekî dibirit Hisên dibirit dihat Rûsî me dan Hisên Hisên dibirin ji quwet cêr dibirin. Vêca Berzanî edaletçî bû, dorî bû, durist bû, zulm nedikir. Ereba meh li nav wan çêbû, pezê xwe anîn çayê Berzanî, mehkûmê wan tûn haşa tecewuzê keça wî kirin û reviyan Tirkî ji Tirkî bûn. Rabû deh heb gira da wan ku herin vî zilamî û ji ku bînin wê bînin teslîmî zilêm bikin. Û xwe cê pez jî ereb bû, mehl ne mehl bû hatibû na çayê Berzanî. Wila hatin ew zilam birin teslîmî zilêm kir, teslîmî yê ereb kir got ava me teslîmî te dikir, tu efû dikê, tu dikujê, tu çi zanî tu zanî. Me bi xwe wezîfa xwe kir. Û Berzanî Edaletçî bû û misilmankî rast bû û ji bo dînê xwe û ji bo qewmiyeta xwe dişixulî. Ne ji bo ku ne ku dînê xwe tenê çika xwe tenê kurdîtiyê tenê dînê xwe jî eynî wilo muhafeze dikir. Bê ew çawa dikir? Heta Eskerê Ereba ku digirtin yesîr tehde li wan nedikir. Li wan xwe dîtbû û berdidan. Digot wan tiştekî bi wan nekin wan berdin. Çawa em ji xwe re dixebitin ew jî ji xwe re dixebitin. Zilm nekir. Teyn diçû wextê me tiştek didayê kar me her meh didayê. Dibir ji wan re wî ew bû ê got ew bû doktor ji van bûn ê got me êm ez neçûm. Min heqê xwe da û xelas. Û bes wekî dê min qeçax meçax kir û min heme tiştê çî kir. Heta me silah bir ji Iraqê re got Ezîz Keşmûla Ereb bû got ê got înqilab li Ebdulkerîm Qasim kir generalik bû. Ew jî silah kirî got ez ê înqilabê lê bikim û newefiqî. Çû kurê wî li ser medreseyê Bîçerê hat kuştin û ew çû cem melê û ji wê derê çû Sûrî newefeqî. Tiştekî ku me zordarî me ji miletê xwe dî. Miletê me yê ê xayîn hebûn îxbara xelkê kirin û birin. Em jî ez jî girtim birim ez 35 roja mam. Kirin nekirin min seba kesî nekir. Got tu çima ev qeysî paqij î çima tu li vir î? Min got qey hûn zen dikin ku we çiqe însankî pîs we aniye vir. Çiqe însankî ku namûslî ye û we bi dedikodiya bênamûsa aniye vir. Îlk wextê ku berdan ez berdam. Kirin nekirin min seba kesî nekir. Van min kirin ku ku xwe kar biktê îro em ê te berdin. Min got ez tenê min got min got ez narim. Çilo tu narê min got ez narim. Wextê ji nav vî miletî 85 hebû. Hûn ê min tenê berdin wê bê ka Selîm çi ye. Ez narim. Got madem tu wilo saxlem i û tu çî ki em ê te bêlin şevkê de em ê deh heba bi te re berdin. Û deh heb min re berdan hatîn şevê. Ti îşkence min nekirin. Yalnız ez derxistim îfadê doktor hebû. Doktor jî tirkeşçî bû. Ez birim îfadê, îfada min girtin. Û sîlahê te heye, te sîlah dema çep te re bû. Dema çe rast gotibû. Min got sîlahê min tune. Got çawa sîlahê te tune? Min got sîlah mir tune ye. Got got zarokê heft salî me girtiye me ji te jî bistînin. Min got wayê pere mir hene sîlah jî te re heye. Sîlahê xwe bifiroş min û ez ê bidim te te ji min stand. Kire nekire tiştek tezbît nekir. Rabû Ez birim doktor li wê derê dosya min nîvisand. Got ê got li vî kurîxê ez ne mesûl im, mesûl ew e. Û dosya min nîvisand û ez jî çûm birim nav mehkûma ê hepsê de. Min got. Çi sîlahê we hebin bidin û lêxistinê nexwe. Min ev lêxistin li min kirin halbukî du car li min xistin min qebûl nekir. Welhasil wilo em ez tenê berî hema derxistim ders. Min ji 85 heba ji bo ku min seba kesî nekir. Seba hev dikirin, giliyê hev dikirin. Yaşa salon keze digerme nizam kırkıdo herim kuro de demire durovare Zadım kurba kalke doylanik min doy vafa.